Newroza me pîroz be. Newroza me gelê Kurd e hemû kesî a Önder Apo jî hemû kesî helê gur giş pîroz bi. Em heta azadî berxwedan nebe em hemû kes em radin ser niga. Em ê her daim ser niga bin. Dijmin çosa bi çosa me gişav ser niga. Em hemû Kurd em ê yek in em yek in her daim em yek in. Bêjî azadiya Kurd, bêjî azadiya Apo, bêjî gelê Kurd. Newroz gelê Kurd ji bo me Tekoşîna me ye, jiyana me ye. Newroz bo gelek me Kurd roniya me ye. Vê Newroza em ê geş rawin ser niga, em ê Kurdbûna xwe daxin, em Kurd in, em ser bilind in, em ê her tim Kurdbûna xwe û Kurda xwe bilêxin. Bijî berxwedana Kurd Rojava, bijî berxwedana Kurdistanê, her bijî Kurdistan. Newroza we pîroz be, Newroza we pîroz be. Ji bo biratiya gelê Kurd, ji bo yekîtiya me Em vê roja pîroz dikin, em hemû hatine qadê îro, em ê vê roja pîroz bikin bi cejn û bi kêfxweş bin em ê abê heval hêja. Wê îşelle em bi hêz in, îşelle wê serokantî jî wê rokê li ser vê qada û ew ê jî bi me re vê Newrozê pîroz bike. Em bi hez û bi hesret bendawî ne. Tevahî ciwanê gelê Kurd, gelê Kurdistanê gerek hemû tev bên qada. Ez ba wan dikim hemû heval giş werin qada. Bira hemû heval bên. Kes nebe îşê me yê, kes nebe karê me yê, bira hemû heval giş werin. Ji bo îro roja îro ji bo serokantiyê em giş virin. Ji bo azadiya gelê Kurd, ji bo yekîtiyê, ji bo biratiyê em giş virin. Her bijî Kurd û Kurdistan. Em her daim Newroza xwe serketinê em dixwazin. Her daim em ê serkevin jî. Û bira zanî bi em neqediyane, em her daim hene. Wa divînî jî gelê me yê Kurd gelek jî kêfxweş in û bi rengîn e jî. Û Newroza me a gelê Kurd hemî jî pîroz dikim. Ser sera ser çava re hatine. Gelê me yê Mêrdînê û ê dor dora çevrê em hemî gelê xwe em dawetî Newroza Amedê dikin. Bira hemî bê. Bira îro bivîne em gelê Kurd em çi xwestin. Bira îro me nas bikin. Bira nevê ji gelê Kurd qediyaye. Bira îro me bivîne kî bira îro em Newroza qada Newrozê em tije bikin bi milyona. Bira wa zanîbê îro gelê Kurd neqediyane. Wa bi hezara gelê Kurd heye bi milyona. Ez gelê me yê Kurd hemî dawetî Newroza Amedê dikim û ê bêjî gelekî ji wan re kêfxweş im. Înşellah bira hemî gelê me yê Kurd bira bê Newroza Amedê. Wala abê em dibêjin bira miletê me guştûk êdî yanî navdû top bibi. Bira êdî zanî bi vay êdî tiştik çê dibi. Bira werin guştûk werin qada, bira werin qada Nevrozê em guştûk pev re bibin yek ji bo ku em tişkî bi ser tişkî xin. Û bijî berxwedana Rojava. Ji bo min Newroz berxwedan e, ozgurluk e, azad e, jiyan e, jiyan jiyan e. Ji bo me berxwedan her tişt e. Ji bo seba Apo me bimire, seba azadî bimirin. Canê min feda, xwîna min kesk sor zer e. Silav dikim. Way her bijî ji we re. Herê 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 zor. Bijî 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 bijî. War. Bijî bijî bijî. Em hemû jinê xwe dawet dikin. Ez vê me herin yanî. Jin, jiyan, azadî, bijî Newroz, bijî gelê Kurd. Ji bo Newrozê a me hemû Kurdayî a me hemû însanê me yê ji bo qîz û xortê me gencê me însanê nêbiyan li şiyê û serkeftin ji bo we û ji bo heçî kesê gelê me hatî serkeftin ji wan re û bijî Serok Apo û bijî şehîd şehîd namirin û bijî Serok Apo. Newroza 2026 a li hemû gelê me pîroz be. Ez bawer im ev Newroza ku bibe aşîtî bibe hevhevî be. Belê, bi rastî em pir kelecan in. Bi salan e Newroz li her derê Kurdistanê tê pîrozkirin. Lê tenê ne pîrozbahiyek e. Newroz heman demê de serbilindayî ye yanî serhildanek e, berxwedanek e, berxwedana gela ye û hatina mizgîniya biharê ye. Gelê Kurd her meha Adarê de li her derê, li her deverê Kurdistanê de Newroza xwe pîroz dikin, bi kelecaneke mezin e pîroz dikin. Hatina biharê ye, rengekî xweş e. Yanî Newroz ber wê yekê em pir kelecan in. Newroza hemû gelê Kurd û Newroza azadiyê em pîroz dikin. Wateya vê Newroza ji me re hîn girîng e yanî hînê tiştekî wateyek wênî mezin e ye. Ji ber ku ev Newroza dibe sedema Newroza azadiyê û Newroza rêbertiyê ye. Ji ber wê yekê em wek jin îro jî em li vê qadê ne ji bo em Newrozê pîroz bikin bi hev re. Em Newroza rojbûyînê ez bêjim ronahiyê ez li hemû gelê Kurd pîroz dikim. û Newroza me temam bi pîroz bi û gise serasta çavê min hatine û Newroza me Newroz e Newroza arê ye bijî Newroz birî bijî Kurdistan bijî Apo û rê silav û rêz ji we re serketin ji we re û bijî Apo bijî Newroza arê. Barışê dixwazin tişkî naxwazin. Hema ew barışê dixwazin. Em barışê dixwazin, em aşîtiyê dixwazin, em serketinê dixwazin. Newroz agirê dilê Kawayê Hesinkar e, hevala Rehşan Demirel e. Newroz jiyaneke nû avakirin e. Jiyana ku Rêber Apo ji bo hemû gelê Kurd û gelê bindest Bi agirê Kawayê Hendemkar û bi Mazlûm Dogan, Reşan û Semayan. Ev agirê Newrozê aniye bi milyona û ev milyon diherike ber bi azadiyê. Newroz destpêkê de ez cejna Rêber Apo û tevalê hefs û zindana de tevalê serê çiya û temamê gelê Kurd Newroza wan pîroz dikim. Û ev Newroz bibe wesîleya azadiya hemû gelan. Hêvî dikim agirê ku em ê niha bê pêxin bibe sedema azadiyê, bibe sedema yekîtiya demokratîk. Belê saeta we xweş be, dest û nigê we sax be, dilê we gulan nebîne. Delêlê Hayê delêlê te rav rabe mecolê War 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 herike. Di vê sedsala dîrokê de desthilatdarên Rojhilata Navîn û ê Kurdistanê teva xwestin bi hemû nirxê kurdewartî tevî Newrozê jî bi qedexekirinê ji hişmendiya civakê têk bibe. Bi ser neketin. Piştî ser neketin wa di xwestin Newrozê ji gîhana xwe, ji wateya xwe ya dîrokî û a civakî xwe hilweşînin. Lê Newroz dil û wijdanê dîrokê ye. Newroz hişmendiya civakê ye. Newroz temsîliyeta wijdan, edalet û ehlaq e. Bi vê hişmendiyê de, di vê pêvajoya banga Serok Apo ya aştî û civaka demokratîk ew bi xwe gîhana Newrozê bi xwe ye. Ruhê Newrozê bi xwe ye. Ji bona gi aştî ne tenê agirbest e. Aştî tajidirbûna nirxê mirovahiyê ye. Ta aştî bi hevdorebûna ziman, çand û netewa ye. Aştî bi hevdorebûna ol û mezheb û baweriya teva ye. Ev pêvajoya Serok Apo gi pêk tîne di hêlekê de ew gîhana Newrozê bi xwe temsîl dike. Em bang gîhanê bang hemû gelê xwe dikin. Bera li hember banga Serok Apo xwe bi rêxistinkirin bikin û yekîtiya xwe rê cîhanê bide. Îro banga Serok Apo û helwesta Kurda Renesansa Rojhilata Navîn diafirîne. Em li vê helwestê xwedî derkevin û em hevdû re him pirsgirêkê xwe çareser bikin û him jî bera hemû cîhan bivînin ku Kurd dîroka mirovahiyê ji nû ve dinivîsînin. Newroza Amedê gorî me Kurda referandûmek herî mezin e. Em ê ya li nirxê xwe xwedî derkevin ya jî em ê bê xwedî nirx û bê hebûn em ê têk herin. Em lazim bi vê hişmendiyê tevbigerin. Newroza Amedê divê bibe fînala banga aştî û civaka demokratîk. Hemû gelê xwe em bawer in ne gelê Kurd tenê, gelê Rojhilata Navîn tevî, gelê name tev, Tirk, Ereb, Suryan tev divê li vê Newrozê xwedî derkevin. Ev Newroz bera bibe peyam, ev peyama bera li hemû cîhanê bela bibe. Hurmet dikim. Serkeftin. Temamê jina û hemê temamê Kurdistanê pîroz dikim Newroza hemûya. Em dixwazin temamê gelê Kurdistanê were Newroza Amedê em tev di pîroz bikin û diyarî di her kesî dikim spas dikim. Newroz Newroza me tevayê bira bi xêr û xweşî be. Serkeftin ji me teva re. Newroza me gişa pîroz be ser serasa çavayê. Ez pir kêfxweş bim Newroza xwe. Silava ji hemû şînim. İnşallah em giş bo vê hewa wir dikin. İnşallah em ê azad bibin, em ê bi ser kevin, serketî ji bo me giş e. Em dixwazin Newroz ji bo aşitiyê û biratiyê Newroza gelê me pîroz dikin. Newroza Şemrexê em pîroz dikin û em dixwazin gelê me Şemrexê û gelê me Devê, gelê me Qoserê giş, Mêrdînê em giş tevahî herin Newroza Amedê ji bo azadiyê û biratiyê em bibînin Newroz xweş. Em gelek spas dikin. Spas xweş. Newroz manê wê gelekî giran in û em zanin çiqasî ber berfirê ye. Ji ber ku îro li vê dera ev agirî em ê dadin ne agirê germkirinê ye, agirê kawayê û roja Newrozê rojekî em bibêjin pîroz e. Gelê me Şemrexê jî bi vê agadar in. Û em hêvîdar in ku ew ê Newroz bibe sedema aşîtî û demokratiya gelan. Em hêvîdar in ew ê bibe sedema azadiya serokê seroka birêz Abdullah Öcalan. Ew ê bibe sedema azadiya temamê hevalê me girtîgeha zîndana. û wê bibe azadiya temamê her çar perçeyê Kurdistanê. Ji bo Newroza Amedê gelê Şemrexê jî amade yên. Înşela Newroza Amedê ew ê ji gelekî gelekî xurt derbas bibe. Lê belê Newroza Amedê girîng e. Em amade ne gelê Şemrex tev amade ye. Esmanê Kurdistanê nexşe tê de şêrê ya te. Dibû gezdan delalê me wek xwîna te. Naxwazim rabim narim ji mala we. Dikarim bê te didim tûyê. Ez bûm rebenê te yarê. Ez bûm rebenê te yarê. Nevroza pîroz be. Nevroza pîroz be. Nevroza pîroz be. Ez Nevroza gelê Kurd hemî pîroz dikim. Jin jiyan azadî. Em li Şemreqê Nevroza 2026 a li hemû gelê Kurd û li gelê Şemreqê taybetî pîroz dikin. Em dibêje Nevroz pîroz be. Em Newroza xwe pîroz dikin. Em em Newroza Hesenê Kawayê Hesenkar em pîroz dikin. Em Newroza xwe pîroz dikin. Em Serok Apo em daxwaziya xwe dikin Serok Apo bê berdan. Xêr be û selamet be û ser xêrê be û xêr û xweşî be. Ji bo her her daîm em ê canê xwe bidin, em ê ji bo şehîdên xwe, Kurdistana xwe, xwîna xwe her daîm her bijî, her daîm her bijî. Em ji bo Newroza tüm dinyayê gişî qutlî bi Apo her bijî her bijî. Yanî bi rastî Newroz ji bona hemû cîhanê rojek nûjenî ye lê bi rastî dijî wê jî ji gelê Kurd re rojek xelaskirinê ye. Ji ber wê jî Newroza me gihaştina azadiya gelê Kurd e. Niha ji bona wê jî bi azadiya gelê Kurd re bi azadiya serokatî jî re ey pêk were. Em bi wê baweriyê de ne. Newroz Newroza me hemûya ye, Newroza Kurda ye. Em ê vê Newrozê bikin azadiya Birêz Ocalan. Hevalê eja Newroza 2026 a di serî de li Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan pîroz dikin ji rêhevalî wî re silav û rêz. Em dixwazin ê girtîgehê rêhevalê û Serok Ocalan tev de azad bibin û aşîtî biratiya gela ciyê xwe bigire û ronayî bê Rojhilata Navîn bi tevayî û serkeftin ji hemû gelê bindest re û ronayî ji gelê Kurdistanê re. Her bijî. Newroz berxwedan e, Newroz serhildan e, Newroz pîroz e, Newroz ji bo gelê Kurd her tişt e. Ji bo Serok Abdullah Öcalan ji vira heya wir em selava jê dişînê û bo Kawayê Hesinkar em selavê xwe ji temamê gelê Kurd û Kurdistanê dişînê û em bên û ser çavê me re ser serê me ji bo wî hewî ro em ser nigan in û heya dawî em ê ser niga bin. Spas. Newroz pir xweş e, kêfa me ji Newroz ar tê, em kurmanc in, em zimanê xwe hez dikin. Em dixwazin bariş çê bibe, em dixwazin îsan îsanê me nêkuştin. Yanî çiqas tiştê bariş çiqas sureca xweş çê bibe ew qis ji mer ji mer jî baş e, ji ê qarşiyê jî baş e. Em dixwazin yanî sevketin ji kurmanca re. Em dixwaze bariş çê bibe, em dixwaze serketina bina hevala ye. İnşallah em teva ew çi bibe. İnşallah. Newroza me pîroz be û em gelek spas dikin inşallah û her bijî gelê me re. Gelê Kurd pîroz be, cejna Rêber Apo pîroz be û yekîtiya gelê Kurd dixwazin. Em dixwazin barişa. Gele bi û dixwazim Rêber Apo û wan bê berdan înşallah bi îzna Xwedê û înşallah yekîtiya gelê Kurd çêbe înşallah. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Newroza me pîroz be! Bijî Newroz! Jiyan azadî! Bijî bijî bijî.